Yê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel tem Başîr û 29 Tebaxê 2025 în li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Gudarên hêj em ê nûçeyên serê sibehê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Li zîndana Îmraliyê doh ango 28 Tebaxê hevdîtinek din a girîng pêk hat. Heyeta dem Partî ya Îmraliyê ragihand ku hevdîtina wan bi Rêber Apo re sê saetan dewam kiriye û daxuyanî da. Li gorî daxuyaniyê, Rêber Apo derheqê rêveçûyîna pêvajoyê de hem rexne û hem jî pêşniyar kirine. Rêber Apo gotiye, Civaka demokratîk, aştî û entegrasyon sê mifteyên vê pêvajoyê ne. Pêwîstî bi qonaxeke nû heye ku di her warî de bi awayekî lezgîn gav bên avêtin. Li Zîndana Îmraliyê 28ê Tebaxê hevdîtineke din a girîng pêk hat. Piştî Komîsyona Demokrasî, Xwişk û Biratî û Hevgirtina Mîllî pêncê Tebaxê li Meclîsê dest bi xebata xwe kir, ev hevdîtina pêşî ya li Îmraliyê bû. Parlamentera Wanê Pervîn Buldan, Parlamenterê Rihayê Mîthat Sancar, Endamê Buroya Hiqûqê ya Sedsalê Faîk Ozgur Erol di vê hevdîtinê de cihê xwe girtin. Heyeta Îmraliyê têkildarî hevdîtinê daxuyaniyek kurt da. Di daxuyaniyê de hate ragihandin hevdîtinê sê saetan dewam kiriye û ev agahî hatin dayîn. 28 ê Tebaxa 2025 an li Îmraliyê em bi Birêz Abdullah Öcalan re rûniştin. Birêz Abdullah Öcalan bi moral bû û tenduristiya xwe pir baş bû. Li gorî daxuyaniyê Rêber Apo qonaxên pêvajoya aştî û civaka demokratîk bi berfirehî nirxandine û wiha gotiye, Ji ber ku pirsgirêka em pê re rû bi rû ne veguherîbû kangrenê, pêwîstiya wê bi destwerdaneke cerrahî hebû. Me pêvajo bi vê hasasiyetê bi rê ve bir û gihand îro. Armanca me ev bû ku ji bo ev pêvajoya bi êş bê bidawîkirin ya ji destê me tê em bikin. Civaka demokratîk, aştî û entegrasyon mifteya vê pêvajoyê ne. Li ser vî esasî pêvajo dikare xwe bigihîne encamê. Ji ber vê yekê pêwîstî bi qonaxeke nû heye ku di her warî de bi awayekî lezgîn gav bên avêtin. Heyeta Îmraliyê ragihand, tercîha Rêber Apo timî entegrasyona li ser bingeha Komara Demokratîk û Civaka Demokratîk e û got, Birêz Abdullah Öcalan diyar kir, Fêmkirina vê pêngava stratejîk û xwedîderketina li wê bi me hemûyan û tevahiya Tirkiyê bide qezenckirin. Rêber Apo wekî din ev hişyarî kir. Tinehesibandin an jî ji rêzê dîtina vê rêya çareseriyê ya ji aliyê hin derdorên siyasetê û çapemeniyê ve zirarê dide pêvajoyê. Rêber Apo wekî din herî dawî baweriya xwe ya bi dostaniya ebedî ya di navbera gelan de û aştiyê careke din destnîşan kiriye. Ekîn Yeter Moray, Divê komîsyon guh bide Abdullah Öcalan. Hevseroka Giştî ya Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHD Ekîn Yeter Moray derbarê xebatên komîsyonê de nirxandin kir û got, Avakirina komîsyoneke li meclîsê gavek dîrokî ye lê bingeheke wê ya qanûnî nîne. Ekîn Yeter Moray got, guhdarîkirina baroyan û rêxistinên hiqûqî girîng e û got, Lê komîsyonê bangî OHD'ê nekiriye. Ev kêmasiyek mezin e. OHD saziyek mezin ya hiqûqî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ye. Ne vexwendina li komîsyonê nayê qebûlkirin. Ekîn Yeter Moray destnîşan kir ku mîmarê pêvajoyê û avakirina komîsyonê Birêz Abdullah Ocalan e. Lê komîsyonê heta niha bangî Birêz Ocalan jî nekiriye. Gelê Kurd û mirovên demokrat di her firsendê de vê mijarê tînin ziman. Eger dixwazin aştiyek mayînde çêbibe, demokrasî were Tirkiyê, Divê pêşî Birêz Ocalan ji aliyê vê komîsyonê ve were guhdarîkirin. Ji bo pêvajo pêş bikeve divê tecrîda li ser Abdullah Ocalan bê rakirin û deriyên Îmraliyê werin vekirin. Ji fermandarên HPG'ê Îrfan Cûdî qala fermandarê pêşeng Nûredîn Sofî û Koçero Urfa kir. Em di kesayeta hevalê Egîd Mahsûm Korkmaz de hemû şehîdên azadiyê bi bîr tînin. Riya aştî. Raya giştî dizane, şehadeta fermandarê me yê hêja hevalê Nûrettîn Sofî û Koçero Rihê û Koçero Riha em ê şandin. Em deyndarê hevalên me yên şehîd in. Ya ku dikeve ser milê me ev e ku weke hevalê Sofî û Koçero li ser riya şehîdan bimeşin û tekoşîna xwe dewam bikin. Fermandar Urfa Fermandar Îrfan Cûdî got, Hevalê Sofî û Koçero di nava tevgera me de cihê xwe yê xwedî wate ye. Ev rengekî partiya me bû, rengekî hêza me ya parastinê bû, rengekî gerîlayên me bû, rengekî fermandariya me bû. Heval Sofî Nûreddîn bi taybetî gerîlatiyê de hem di warê îdeolojîk, felsefîk, leşkerî û di warê fermandariyê de astek çêkiribû û di pratîkê de jî pêk dianî. Elbet em tevgera Apoyî tevgera pkk partiya şehîdan e. Welatê ku em tê de ne, dijminê ku em pê re rû bi rû ne, şer dikin cîhan tev dizane. Ji bilî berxwedanê tu riyê din nehiştine. Lê tevgera Apoyî tu caran bi şehadetan lewaz bi şehadetan lewaz nehat nebûye û her şehîdekî em zêdetir xurt kirine. Şehîdên me girêdana bi tekoşînê re, girêdana bi Rêber Apo, bi gel û welat re xurt dike. Fermandar Îrfan Cûdî da zanîn ku dema têra axaftina li ser hevalê Sofî nake û got, Vegotina hevalê Sofî zehmet e, em di pênasekirina wî de kêm dimînin. Elbet wê axaftin jî hebe, nivîsandin jî hebe lê ya esasî di riya wan de tekoşîn e. Wan hevalan mîrateyek ji me re hiştine û em ê bi hemû hêza xwe li mîrateya wan xwedî derkevin. Dîren Can Kaya got, Karker di her firsendê de aştiyek bi rûmet dixwazin. Hevserokê Sendîkaya Kedkaran ses Baskê Aksarayê Dîren Can Kaya li ser pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk axivî û got, Karker û kedkar ji ber tecrûbeyên berê bi fikar nêzî pêvajoyê dibin. Di ser vê pêvajoyê de gelek dem derbas bû lê gavek şênber nehatiye avêtin. Kaya da zanîn ku desthilatdarî hîna bi fermanan mafê karkeran bi qeyûman îradeyê xesp dike. Ji ber vê çendê bêbawerî heye û ev bêbawerî bi dengekî bilind tê kirin. Karker û kedkar bi xizanî û belengaziyê hatine mehkûmkirin. Desthilatdariyê tercîha xwe ji bo zordariyê bikaraniye. Lê belê divê neyê jibîrkirin ku rêxistiniya karker û kedkaran bi gotina Civaka demokratîk ne dewlet lê civak bi xwe ye û ew ê bi vê hişmendiyê tekoşînê bikin. Kaya diyar kir ku gavên pkk yên hatine avêtin dîrokî ne. Li hemberî van gavên dîrokî dewlet tu gav neavêtiye. Rewşa Tirkiye û Rojhilata Navîn diyar e. Divê gelên li Tirkiyê êdî saniyeyekê jî winda nekin. Ji bo ziman û nasnameya xwe bi azadî bijîn, ket neyê xespkirin û civakeke demokratîk were avakirin tekoşînê bikin. Jinan li bendera Alsancaka Îzmîrê bi mebesta yekê Îlonê Roja Cîhanê ya Aştiyê daxuyanî da. Parlamentera dem Partî ya Îzmîrê Burcu Gul Çubuk û dayikên aştiyê tevlî gelek rêxistinên jinan beşdarî daxuyaniyê bûn. Li ser navê jinan endama Foruma Îzmîrê Îpek Sarica daxuyanî xwend. Di daxuyaniyê de hate gotin ku herî zêde jin şahîdiyê ji êş, azar û azara li vî welatî dikin. Hat bibîrxistin ku ji ber vê yekê jî herî zêde pêdiviya jinan bi aştî heye. Di daxuyaniyê de ev daxwaz hatin kirin. Divê polîtîkayên şer bi dawî bibin. Butçe divê ne ji bo tevgerên leşkerî yên derveyî sînor, ji bo lêçûnên leşkerî, ji bo perwerde, tenduristî û wekheviyê were veqetandin. Bila qadên sivîl û mafên demokratîk werin parastin. Divê sepandinên ku azadiya xweîfadekirinê, xwebirêxistinkirinê û mafê xwepêşandanên aştiyane binpê dikin ji holê rabin. Tekoşîna aştî ya jinan were naskirin. Wekheviya zayendî pêşçav were girtin û di mekanîzmayên biryaran de cîh bidin jinan. Piştî daxuyaniyê jî dayikên Dayikên aştiyê Beheye Yalçin Akfî, Dema em dibêjin aştî qala bêdengkirina çekan nakin. Qala jiyana jinan û tekoşîna wan dikin. Piştre jî Însiyatîfa Jinan a Pêdiviya Min bi Aştiyê Heye ya Îzmîrê hat ragihandin. Daxuyanî bi stranên koma muzîkê Suzîka dewam kir. Elmanya dixwaze bibe artêşa herî bihêz ya Ewropayê. Li Elmanya pêşnûmeyek ji bo ciwanên ji 18 salî mezintir hatiye amadekirin. Li gorî pêşnûmeyê anketeke ji bo tenduristiyê, jêhatîbûn û eleqeya ciwanan ya ji bo artêşê bê pirsîn mecbûrî dike. Bersiva mêran jî pirsên anketê mecbûrî ye ji bo jinan bi dilxwazî ye. Armanc ew e ku hejmara leşkerên çalak ên Elmanyayê ji 182 hezarî bigihêje 260 hezarî û hêzek yedek jî 49 hezarî bigihêje 200 hezarî. Çavkaniyên siyasî dibêjin ku ev bername wê ji nîvê sala 2027 an û şûnde bikeve pratîkê û ciwanên mêr wê mecbûrî bên muayeneyên tenduristiyê. Desthilatdariya Berlînê beriya niha Moskova wek metirsiya herî mezin ya li ser azadî û aştiya Ewropayê bi nav kir û gotibû, Almanya armanc dike ku di nava NATOyê de bi baskê Ewropayê de artêşa herî bihêz ava bike. Di heman rojê de ji aliyê Rhein Metal ve fabrîkaya herî mezin ya cebilxaneyê ya li Ewropayê hat vekirin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.